Hûn dizanin dema ku şer da dibêjin êrişî ser filan bajarê hate kirin yan filan bajar zêdetir kete ber êrişan eva ne ji bo ku tenê bajar bûye êriş ketiye ser belku li stratejiya şer da bajar ku ji aliyê jêrxana serbazî, pêşesazî û lojîstîkî ve têne destnîşankirin û li gorî wê têne armancgirtin. Li vî şerî 11 rojî 12 rojî de pênc bajarên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê zêdetir ketine ber êrişan. Sedema van pênc bajarana ku ewqasî ketine ber êrişan zêdetir ji cihên din êrişan bi xurtî bûne. Em ê hem wan bajarana ji we re eşkere bikin hem jî sedemên van êrişana bibînin. Li Tehrana paytext ve em ê dest pê bikin. Tehran hem ji ber ku girîngiya wê çi ye, navenda serkirdatiya siyasî û serbaziya Îranê ye, saziyên sereke yên hikûmetê li wir in û herwiha navendên fermandariyê û bingehên serbaziyên girîng li derdora bajarê ne. Li derdora Tehranê çendîn kompleksên serbaziyên navdar hene weke kompleksa serbaziya Parçînê ku gele cara jî we navê wê bihîstiye. Lewma di analîzan de tê gotin ku eger şerekî mezin rû bide, navenda biryardanê her tim di serê lîsta armancan de ne. Yek ji bajarên din ê ku zêdetir kete ber êrişan Tewrêz e li Azer merkeza Azerbaycan parêzgeha Azerbaycana Şerqî ye. Li Tewrêz çima ewqasî zêdetir kete ber êrişan ji ber ku bajareke stratejîk e nêzîkatiya wê li sînorên Bakurê Rojavayê Îranê re heye û her wisa hebûna bingehên esmaniyên girîng henin firoke firokexaneya nêçîrê ya şer li Tewrêzê heye. Ji bo herêmên Bakurê Rojavayê Îranê jî navendeke sereke ya lojîstîkî ye. Ev navçe ji bo kontrolkirina esmanê Bakurê Rojavaya Îranê jî weke xaleke kilîdî tê naskirin. Yek bajara sêyem jî ku zêdetir kete ber êrişan bêguman Îsfehan e. Îsfehan weke yek ji girîngtirîn navendên pêşesazî û serbazî yên Îranê tê naskirin. Li derdora wê saziyên gelekî girîng hene, di nav de saziya etomî ya Netenzê heye ku berê jî çend caran ketibû ber êrişan û her wiha navendên pêşesazî û karxaneyên dronan jî ji wê heye. Ji hemû analîzên ewlehiyê ev herêm Îsfehan weke armanceke sereke tê nîşandan. Bajara din ku dikeve Rojhilatê Kurdistanê Kirmanşan e. Hûn jî dizanin hem şerê dazerojiyê berê de hem jî di vî dazerojê vî şerê vê carê de jî Kirmanşah gelekî bi xurtî kete ber êrişên bi taybetî yê Amerîka û Îsraîlê. Kirmanşah bo çi girîng e? Nêzîkî sînorê Iraqê ye yan jî Mesafeya herî nêzîk sînorê Îranê ku dike bo bikaribe mûşekên xwe bi arasteyê Îsraîlê bike, bêguman sînorê Kirmanşanê nêzîktir ji her cihekê ye. Rêyên sereke yên serbazî û lojîstîkî lê nin. Di veguhestina çek û keresteyên serbazî de bo eniyên rojavayê Îranê roleke sereke Kirmanşan dibîne. Di her şerekî de ku ji aliyê rojava ve rû bide, Kirmanşan di xeta pêşîn ya rûberûbûnê de ye. Li jêr çiyayên Kirmanşanê jî pir re li embarên mûşekên dûravêjên Îranê, ew mûşekên ku hesasiyeta hemû welatan li ser xwe çêkiriye bi taybetî Îsraîl û Amerîka. Bajara din jî ku di van şeran de zêdetir ketiye ber êrişan Kirman e. Kirman jî yek ji bajareke gelekî stratejîk e ji aliyê serbazî ve bi taybetî bo sînorên başûriyên Îranê sedema sereke kûrayiya wê ya coxrafyayî ye di hundirê axa Îranê de. Hebûna hinek jêrxanên serbazî di navçeyê de ye li derdora Kirmanê ye weke pişta bereya şer li başûrê Îranê bo gihandina kereste û lojîstîka şer girîngiya wê ya sembolîk jî heye ku ew jî ji ber ku Qasim Silêmanî hin nas dikin xelkê Kirmanê bûye. Lê ya herî girîng pişta cebheya Îranê ye ji bo sînorên başûrî bi taybetî bo Bender Ebasê ku gelekî zû ji Kirmanê ve dikare alîkariyên pêwîst bigihîne bo Bender Ebasê û navendên wê.